هەلبەستوانێ کورد ئەحمەد حوسێنی ئیرۆ لە پایتەختە سوێدێ لە ستۆکۆڵمێ کۆچە داوی کرد ئەف 3 ساڵ بوون کو لە دژی نەخۆشیە پەنجەشێرە پشکێ لەبەر خۆ دەدا ڕەحمە خودەی لێبە برا سەرێ ماڵبەتەوی ساغ بە. ئەحمەد حوسێنی ساڵە 1955 لە باژارێ عامودێش دایک بوو لە زانینگەها شامێ فەلسەفە خواندبوو د دەما ڕێژیمە بەعستەژی مەجال ji بوو wî nehatibû dayîn ku bi dîploma xwe kar bike weke gelek kesên din neçar bûbû koçber bibe sala 1908 û nehan çûbû li Swêdê bicî bûbû. Husênî sala 2004 li Ewropa beşdarî damezrandina hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bûbû pêş re jî bûbû serokê wê. Sala 2016 çû Rojavayê Kurdistanê li wê derê bicî bû. îro roja 10 adarê 2026 Ehmed Husênî li Swêdê di heftê û yek saliya xwe de koça dawî kir. Ehmed Husênî nivîskar û kesekî naskirî bû di nava rewşenbîrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî 15 pirtûk nivîsandine. Hunermend Armanc wê ji Sandvik ji Swêdê li gel me be ku hem dostê wî ye hem hevalê wî ye hem jî cihê şîna wî niha li gel min e. Kek Armanc bira serê ve sax be rehme Xwedê lê be rastî em hemû xemgîn bûn bi şokek bû yanî em nel benda wê bûn ku Ehmed Husênî îro em nûçeya mirina wî bidin. Bela serê gelê me sabê serê hunera Kurdî rewşenbîra Kurdî helbesta Kurdî sabê bixabin. îro me ji hunermendê helbestvanê mezin Ehmed Husênî koça dawî kir me hûn da kir mixabin. Şîna wî li ku derê çê dibe ew ê kengî bişînin Rojavayê Kurdistanê hinekî behsa merasîma veşartina wî bike. Ha îro roja pêşî em li malê nesîbehê li vêdekê Sandvikên li Komelekê yanî li wê şîna wê bê dayîn û roja yekşemê jî li Stokholmê em ê wê jî ser tora civakî bela bikin li dîsa li salonekî mezin li Stokholmê wê hem pena Kurdî hem Istiya Kurdî û hem sazî û rewşenbîrê Kurda û welatparêzên Kurdê me li Stokholmê şînê hemû wê beşdar bibin. Ji bo şandinê serî li konsolosxana Tirkiye hatî danîn ji bo ser Tirkiye re em pêşî bişînin. Erênî nêzik bûn. Bawerim me xwest ku ser şil naxêre here lê wisa diyarîkî ser Balatırxana Mêrdînê yanî ji Koserê wê derbas bê wê derbasî başûr bive û eger tu çıktığına bir derbasi kalmış olduk. Di İbrahim Halil'la derî sînorî İbrahim Halil rawne derbas bikin ji ber ku geştên ezmanî tunene. Kengî plan dikin termê wî derbasî Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo bikin? Valla kettil bixwîn serlêdan îro lê bû yanî çi qesî zû em bêjin erînî cewab bê roj berî roj wê bişînin niha êdî li vir qediya bes birayê wî ê helî nêzik dibe yek ji wan pêr here ew jî niha li Almanyayê îro sibe vegerê û piştî wê got ewraq em bêjin bi encam bû wê bidin rê yanî em ê agahdar bikin zaten. Kengî meselêdan yekirî yanî. Kengî rewşa wî tenduristiya wî ketibû me tirsiyê bêhtir. Rastî cara çara ew kêmoterapî danê berî 14-15 roja qediya tu encam me jê negirt. Vê carê êdî eşkere ji me gotin got ji bo bê êş jiyana xwe ji dest bidê em mecbûr wî girê din bi mekinê de û me zanî bû wî jî zanî bû ji ber got gelekî êşa wî hebû. Ev 12-13 roj zaten tu xwarin marin tiştekî her şey kut bûbû yanî. Tenê bi ser wê serûmê jiyana xwe dimeşan. Ji 2 saat donî vê şevê pê ve tu êdî nema yani ne dengê çûyî ne dibîhîst. îro ji saet 10-20 pê vê mixabin me hûn da. Belê careke din serê we sax be serê malbata wî sax be. Gelek spas hunermendê Kurd Armanc serê gelê Kurd hemî sax. Gelek spas. Her bir şey. Sağ bî. Sağ ol.